Ev rîbare li dola Nehlê de xwe şûrtkete geliyê Zintaw, Rezo, Bax û Terşû Tewalê çendîn gundan li ser evê avê ye û ji bilî maldariyê çendîn cihên geştyarî li geliyê Zinta jî li ser hene. Lê li jûriya evî rîbarî çendîn projeyên pez û mirîşk û çêlan li ser hene ku evê avê pîs dikin û pîsatî û şêlatiya rîbarî gihiştiye wî astî ku masî jî nikarin tê de bijîn. Belê erê wextê havînê av kêm bît û gundê heywanê tey gareşê tey ew ave tête xwarê wextê tête xwarê heywan zor bê ser û ber bît av nayê te vexwarin bo heywana çenku ew xwedanên golka û dewacina dewacina tiştî pêş şûn ew av tête tê de ve tête rîbarî ve. Wekî tê gotin, av û hewa û ax jêderên nîştîmanî ne, dibe bihên parastin. Li balcihên peywendîdar lê welatî dibêjin, heya niha çû lêjneyên saxlemiyê û jîngehê serdana vê avê nekirine. Ji bilî şêlîkirina avê, taybet di werzê havînê de bêhna wê hewayî jî pîs diketin û xwediyên pezan neçar in li ser rîbarî avê li kaniyan bînin. Ewa cîranê min e, me rê hey sondeyê li rexê dike gûskê îna ve rexey heta havînê heywanê xwe av didet. Erê wala. Me daxwaziya hey walayî ku avê parêz ava pakij bî çenku ava ne bû me ev ava tê tête rîbarê me çî te geliyê zinta jor de çi te xwarî xirpê pîs bî. Eger mazna serekî ew e ku dewocin zorê ser rîbarî hey û ev ava yo biya yo pîs bî ku ev ev ava bû gelek gunda çî û gelek gund îstîfadeyê vê avê werdigirin teqrîben zorê te hey heta 10 12 dewocinoyê te hey yê ser vê avê xir vê avê Pîs dikin. Ev ove bû gelek gund o çi gelek gund îstîfadeyê vê ovê werdigirin. Teqrîben çi bêjim zûrê te heye. Teqrîben heta 20 30 gund û pitirê te heye. Dixwaziya me ew e hikûmet çarekî vê ovê bike tîşt û kes nehatiye. Yekem car e ku kenalên wê ên ortît sere dana lêre diket. Rêveberatiya Nahya Dînartê jî li ser vî babeteyî gotinên xwe hene. Hikûmetê lijneyên taybet hene serhedana vî cihî dikin berî ku ev proje bêne danan ji bo wê çendê ku av û sirûştê deverê bête parastin û heta nikê em agahdarinîn kesê jî kes nehatiye def me û gileyî ser vê çendê nekiriye. Agahdarinîn ku ev cih têne pîskirin û înşala dê dê pêngavê di pêtêvî havê jîn sebaret dîvçûna vî babetî ji bo paqijragirtina Sinûrê xwe. Nêzî 11 gundan li devera Nihlê li ser evê avê hene û piraniya wan gundan xwedî havîngehên geştyarî ne û deverek pirî keskatî û av û derav e. Lewma naxwazin jîngeha wan bihê pîskirin û dixwazin bi av û sirûştekê zelal pêşwaziyê li mêvanên xwe bikin. Guhdar Zêbarî, NRT, Devera Nihlê li qezaya Akrê.